Roja zimanê dayikê ya cîhanî li tevayî zimannasan û hemû kesên ku di mecalê ziman de kar dikin û taybet jî mamosteyên zimanê kurdî ez pîroz dikim. Bi rastî yanî mijara a zimanê dayikê mijarekî girîng e li asta cîhanê. Me li vê herêmê jî taybet herêmên ku kurd lê jiyan dikin û taybet Sûriyê de jî Me gelek yanî pirsgirêk di dema bihurtî de me jiyan kirin ber ku zimanê dayikê her qedexe bûn û dîsa piştgîriya dewletê jê re nebû û astengî gelek hebûn. Ji bo ku ziman pêşkeve û ziman xwe ji wendahiyê wisa xelas bike gelek tekoşîn hatin kirin. Dewlet jî li hember vê helwestekî xwe yê sert hebû ji bo ku va xebatê rawestînê. Qedexebûn hebû, girtin ji bo wê dihatin çêkirin. Gelek perçiqandin hebû. Ji bo vê jî yanî zor û zehmetiyeke mezin ev mecala wisa di pêvajoya bihurtî de taybet a dema rejîma Beas de me jiyan kir. Di dema şoreşa Rojava de xebatekî mezin hate kirin. Heger yek ji bona xebatên ku va 14 salê dawî ku hatine kirin di hundirî şoreşa Rojava de yani kan bigirin dest yek ji destkeftên herî mezin mesela a ziman bû. Ne tenê zimanê Kurdî, zimanê dîtir jî li pêşî wê hatin rê hate vekirin. Û taybet ji bo zimanê Kurdî jî gelek xebatekî mezin hate kirin. Pêşketin çêbû. Carê yekem pêkhateyên ê herêmê û bi taybet jî ê Kurd firset dîtin ku bi xwe, bi azadiya xwe û derfet dest wan ketin ku zimanê xwe pêş xînin. Di vê de em karin bêjin ku xebatekî mezin hate kirin. Di vê mecalê de bi taybet hemû kesên ku di va yani salên bihurtî de Hem çi di bin sîwana Rêveberê Xweser de, di him Şoreşa Rojava de ku di mecalê zimanê Kurdî de û zimanê dîtir ê dayikê ku tê de kar kirin, ked dan ez wana silav dikim. Rastî niha wek ji encamên ê Şoreşa Sûrî û bi taybet jî ya Şoreşa Rojava em me dît ku mersûmekî ê cumhurî derket, mersûma a A sêzdan em dikarin vê wekî destkeftiyekê yanî bihesibînin ji ber ku cara yekem bi şêwazekî fermî qebûlkirina zimanê kurdî wekî ku zimanekî netewî li Sûriyê tê qebûlkirin ev bi xwe gavekî mezin e dîsa yanî îmkanê ku ev ziman were bikaranîn pêşê vekiriye. Em bi giştî vê wekî gavekî nuh dibînin, erênî dibînin lê belê em em dinêrin ne têrê nake. Bi taybet jî va asta ku niha li Rojavayê Kurdistan ku ziman giştiyekî asta ku ziman giştiyekî li gorî wê gavekê di paş tê. Ber ku em dizanin yanî di va salên bihurtî de dibistan bi zimanê Kurdî bûn. Bi hezaran zarok bi zimanê Kurdî xwendin kirin hetanî asta a unîversîteyê. Zanîngehê hatin û pêşketinekî mezin çêbî. Helbetin yanî pêwîst e ku di halê pratîkê de disa di pêkanîna vê mersimê de ku va asta ku em giştinekî ber çavar were derbas kirin. Di va hevdîtinên dawê de ku hatin kirin bi dewletê re taybet di çerçova a rêkeftina a 29 mehê yekê Ser vê mijarê me gelek em rawestan û disa karekî da ku ev mersima 13 yanî disa em ji xwe re esas digirin ku ji bo xebat ser wê were girtin lê belê ji bo gavekê daha me ser were avêtin û zimanê ê xandinê bibe zimanê kurdî li ser vê niqaşek hate kirin û Birêr hate girtin ku li ser vê ew xebatek were kirin. Ê va rojên pêşê me de dîsa di him di halî me de kesê ku bi zimanê bi ziman re meşxûl taybet ê di mijarê ê terbiye de mijarê xwendinê de ê ku vê re eleqedar û li gel yanî Wezareta Terbiye a dewletê hikûmeta Sûriyê wê li ser vê jî Hevtinekî wisa girîng ê were çêkirin ji bo ku em kanibin. Li ser bingehî mersûma 13 em karin gavekî daha xurttir di mijarê zimanê Kurdî de bavêjin. Eva jî yanî mijarekî wê girîng e li pêşê me ye. Û em hêvî dikin kî di va pêvajoya pêşê me de ku di mecalê zimanê dayikê bi giştî li vê herêmê ku em karin gavekî daha xurttir bavêjin. Bi taybet em ketine merhelekî nû. Va ev ev pêvajo di gelek kariyan de em pêwîst e yani avakirinê bidin çêkirin. Lê yek ji mijarê herî esasî ku em tê de karin gave bavêjin, sazî xwe bêtir ava bikin, xebatekî daha xurttir li gorî berê bikin. Mijarê çandê ye. Çanda kurdî ye û bi taybet nava de jî mijarê ê ê zimanê kurdî ye. Ji ber wê ji me tê xwestin ku em vê xebatê daha xurttir bikin. Saziyên zimanê kurdî daha bêtir pêşxînin. Taybet em ez ji him ji gelê me dixwazim ku daha bêtir giranê xwe bidin ser zimanê kurdî. Zarokê xwe bêtir bişînin dibistanan ê bi zimanê kurdî pêşxînin. Dîsa ez kesê ku em bêjin zimannas û kesê ku di mejalê zimanê kurdî de kar dikin, dîsa xwesteka min ji wan jî ew jî ku di vê demê ji berê daha bêtir xebatê xwe yê akademîk bêtir pêşxînin. Saziyên ê zimanê kurdî de bêtir yanî ku em tê de kar bikin ku em karibin astekî daha bilindtir ji saziyan, saziyên ku bi zimanê kurdî re eleqedar bidin çêkirin. Û ez vê bawerê de me ê di va pêvajoya pêşê me de wê bibe pêvajoyekî serkeftî ji bona zimanê dayikê bi giştî û bi taybet ji bo zimanê kurdî. Û spas ji bo we.